Di rojeke weke îro de beriya 17 salan yekem xwenîşandan li pêşiya Perlemanê Rejîma Sûriyê hate encamdan. Ew jî bi boneya salvegera Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan. Lê rêkeftina dehê meha 12 2002an Partiya Yekîtî Kurdî hevdem li gel Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan ku Netewên Yekgirtî destnîşan kiriye, li pêşiya Perlemanê Rejîma Sûriyê xwenîşandaneke cemawerî li dar xist. Di xwenîşandanê de çendîn slogan hatine bilindkirin û ew jî ev bûn. Yek, Di Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan de em daxwazê dikin ku sitem li ser gelê Kurd nemîne û were rakirin û danpêdan bi netewa Kurdî were kirin. Du, Bila Sûriye bibe welatê pêkvejiyanê bo tevaya pêkhateyan Ereb, Kurd û kêmnetewan. Sê, Veger û dana regeznameyê bi Kurdan yên ku jê hatine bêbeşkirin. Çar, Nehiştina qedexekirina zimanê Kurdî û danpêdan bi zimanê Kurdî were kirin. Pênc, Rêzgirtin li mafê mirovan li Sûriyê. Û piştî ku xwenîşandan bi dawî hat û piştî çend rojan û bi taybetî li rêkeftina pazdehê meha 12 2002an, rejîma Esed dest bi hilmeta girtinê kir û bi bihaneya encamdana civînê li gel wezîrê navxwe ya Sûriyê yê wî serdemî, serkirde Hesen Salih û Merwan Osman hatine desteserkirin. Salek û du mehan di zindanên rejîma Sûriyê de man û piştre serbest hatine berdan.